Van rojan gelek klîbên cuda ji me re tên yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî em nikarin bêguman her roj klîban belav bikin car caran dema mecalê dibînin em giringiyê didin berhemên we yên muzîkê bêguman yanî dema ku me belav nekir yan dereng hate belavkirin dilê xwe li me negrin lê em giringiyê didine wî karê we yê hunerî bi rastî. Dilo Dogan hunermendê romantîk, hunermendê eşq û evînê, hunermendekî nazik e bêguman ji keçekê hez dike. Li ber wê keçê digere. Jê re delaliyan dike. Ji bo ku keçikê razî bike, keçik jî hez bike. Ji wê wêdetir jî xwe qurbana wê keçikê dike. Keçe ku jê hez dike yanî. Ev klîba nû ya Dilo Dogan e. Dilo Dogan hunermendekî xelkê Tirbe Spî ye, niha li Almanya dimîne. Ciwan gelekî jê hez dikin. Ciwan dema dibêjim gênc, çi keç, çi xort. Navê keçikê, navê klîba Dilo jî Ji te hez dikim. Gotinên wê Kerîmo Jan Kerîmo nivîsandine, awaz Dilo Dogan bi xwe daniye, derhêner jî Deysem Dogan e. Deysem Dogan jî birayê Dilo Dogan e. Çend birayê wî yên din hene, hemû huner hunermend in, derhêner in, kameraman in, li sazê didin, dengxweş in. Çi karê hunerî bixwazî dikin. Beşekî ji wê klîba Dilo Dogan temaşe bikin, beşê ku we lê temaşe nekir jî Di sosyal medya Rûdawê de bibînin. Mala we ava we temaşe kir û heta bulteneke din şemiyê ez ê gel we bim. Çavê we her demê li ser ekranê Rûdawê bin û xatirê we.